Gotinên pêşiyan gotinên gel ên bikakilin ku di heman demê de bi hêza xwe teşe didin jiyana gel. Gotinên pêşiyan ji destpêka dîroka gelan heta roja me ji bawerî û kevneşopiyên gel dawerivîne. Li gorî qaydeyên rûniştî bi qaliban diyar têne gotin û nivîsîn. Her gotineke pêşiyan darêzek e, dersekê, hukmekê an jî şîret û pendekê, dahêneke bedewkar, dêrûniyekê, qerf û henekekê estetîk û rexneyekê dihewirîne. Her gotinekî pêşiyan teqes cara pêşîn ji aliyê kesekî zana û şaraze ve hatiye gotin. Paşê navê wî kesî hatiye jibîrkirin. Lê ji ber ku ziman zindî ye, di pêvajoya dîrokê de tevî xwe gotin û klîşeyên xwe jî veguherandine. Ango halê xwe yê dawî stendine. Ev pirtûk ji aliyê lêkolîner Mehmet Öncü ve hatiye amadekirin û ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve jî hatiye çapkirin. Pirtûk 208 rûpele.